Armanca me ku em peymangeha Şehîd Kerem Kato dixwînin ku em weke bibin pêşeng pêşeng ya da ji bo pêşeroja xwe ji bo pêşeroja ciwanên ji bo pêşeroja zarokên vê wargehê bibin wek mînakek wek mamostayek yan jî ciwanên ku niha li malê ne dibistan qedandine û çi mesela karê ku di wargehê de nîne ku em bikin destpêkê xwendin tê xwe pêşxistin tê ev jî ji bo me yanî şansekî pir mezin e ku peymangehekî ku ji bo di sîstema me de dimeşe. Em niha li peymangehê ders sîstem dixwînin, sîstema xwe dixwînin. Perwerdeya ku em dibînin perwerdeyên me yên rojane ji bo ku em xwendevanên mesela zarokên ku pêşerojê pêş bixin û bixin weke pêşengekî di vê wargehê de. Peymangehê de herî zêdetir îdeolojîk perwerdeya îdeolojîk em dibînin. Îdeolojîkî ku jiyana mirovan herî zêde kapitalizm em dibînin û em rejîma heqîqetê dibînin. Dersên ku em niha dibînin yanî jineolojî em dibînin, dîroka jinê em dibînin û dîroka ciwanan em dibînin. Yanî em dersên ku di niha di jiyana me ya rojane de em jiyan dikin kêm zêde em wan dersan dibînin û em dîroka xwe dibînin. Dîroka ku em ji hezaran sala hatî heya niha em wan dersa dibînin û em berdewam jî dikin. Kesên ku dibistan jî li wargehê qedandîn li mal de rûniştî hene, ne ku nîne. Hindek ji wan jî yanî belkî ji xwe re kar dikin ema ez dibêjim karê herî esas perwerde ye. Ji ber ku dema însanek ne perwerdekirî be weke ku însanekî hişê xwe wenda kiriye. Ji ber vê çende dibêjim mesela kesê ku niha di war di wargehê de hem di karê xebatên cuda de cih nagirin û hem jî xwendin perwerde nabînin li gorî min ez dibêjim yanî werin hem xwe pêş bixin û hem civaka xwe jî pêş bixin wê baştir be hem ji bo wan hem jî ji bo civaka wan. Niha em nabêjin ku zanîngeh nîne. Zanîngeh heye niha li je derve jî heye, li milê PDK'ê jî heye, li Silêmanî jî heye, li Bexdad jî heye. Lê em weke wargeh ji ber ku em niha di çarçoveyekî wisa de ne ku her çar aliyê me hatiye girtin. Lê sîstema ji derve ya mesela milê Hewlêr, Silêmanî, Bexda û ciha ji bo me alternatîfekî cuda nedaye pêşiya me. Li gorî me dibêjim sîstema xwe xwendin Hê baştir e ji sîstema ku tu ji derve dixwînî û ew sîstem te teşrîfî tiştên cudatir dike. Mesela sîstema ku mesela em niha li Hewlêr bixwînin em nabêjin ku em dijî wê sîstemê ne. Rast e hindek tiştên wan em dijî wan in. Xwendin her xwendin e, perwerde her perwerde ye. Lê niha sîstema ku em li wargehê dibînin sîstemek rastî pir cuda ye. Li Çi derê dinyayê nayê dîtin. Ji ber ku yanî tiştek cuda ye. Yanî ew şansê ku em niha li wargehê dibînin ez bawer nakim ne cihek wek Silêmanî ne Hewlêr ne Bexda em bibînin. Ji ber wê ez dibêjim xwendekarên ku hem dibistana xwe li wargehê qedandîn û hem ji derve zanko xwendîn, zanîngeh qedandîn werin Em bi hev re hem sîstema xwe pêş bixin û hem jî gelê xwe çanda xwe, dîroka xwe û perwerdeya ku niha di wargehê de tê daytin em winda nekin. Dê bavê me wî tiştên ku ji di nava şeş wargehan derbas kiriye û nî encama li wargehê de nîn. Ew qasî wî hêvî, kedî, emek dayî ku bes em bixwînîn. Me jî înî kêm zêde me zorî zehmetî kêşand. Me xwend, me dibistanê xwe xwend. Bawekî rasterast înî mamosteyên me înî înî civakê bi xwe bûn. Em dikarin bêjin dibistan înî beşek ji malbetê bû. Em nikarin cuda bikin. Em dikarin bêjin mala Barzan xwest înî wargeh ji vir rabitine. Înî wek kelemek reş înî di çavê wan de bû. Înî vir Kurdbûn hebû yûnî digot em Kurd in yûnî ne wek yûnî bindest bûn yûnî ew jî dixwazin em jî wek wan yûnî bindest bîn her tim yûnî destê desthiladaran ser serê me bidina yûnî ji derve yûnî her yek yûnî tiştekî pê didin em pêk bînîn ji ber ku li vir weso nebû yûnî zora zora wan çû bi hevkariya dewleta Tirk û Iraqê re yûnî Gelek hevdîtin kirin ku wargeh belav bikirina. Şiweyên cor bi cor înî balafir ne carek bi dehan cara anîn ser wargehê. Rê li ser wargehê girtin. Tenê ku wargeh belav bibitin. Dîsa jî. Bi her cure şêweyên ku rûreşiya wan wargeh belav nebû û belav jî nabitina. Me dibistanên xwe bi hewqas û zorê zehmetiyê xwend. Rêse wargeh girtin ku nehiştin xwendevan û nuqta wenî dawî ey bû nehiştin xwendevan derbazî zanîngehên wan bibitina. Heta sala din jî xwendevan diçûn ezmanên ji derve dikirin li Mexmûra Jorîn. Lê berê netihiştin biçin li Erbîlê nî zanîngehên wan bixwînitin. Lê belê îsal ê carî nî îlîşkiyên xwe nî ji me qut kirin. Qut nekin ji em ê qut bikin nî me fêm kir ku nî Erbîl niha ne mesele bajarekî me Kurdan e. Tenê nav rast e bajarê me Kurdan e. Em bixwazin ku gotinekî me goye dibêje tu ne ku kurê xwe ji xwe qut bikî. Lê belê em fêm dikin nî hemî mîtîn dijminê nav Erbîl de heyîn. Rewşa nû li Hewlêr em dikarin bêjin tam fotokopiya Enqerê ye. Yanî em dikarin bêjin nî xirabtir jî ye. Hewlêr nî rewşeke wisa nî xirabtir e jî nî Enqere û Îstanbulî bajarên Tirkiye. Ew dixwazin çi bikin? Ciwan taybet xwendevan, xwendevanên warga Şehîd Rûstem Cûdî Mexmûr yanî bêhêvî biketine. Yanî dibistan li ser wan qut biketine, neçar bibe xwendevan ji wargehê yanî derbikevin yanî biçin dewletê Tirkiye an jî dewletên welatên ji derve. Lê belê wek xwendevan yanî me we dî nekir yanî gelek xwendevanên me hene yanî hîvî hîç hîviyên xwe nebirîne. Yanî za Hewlêr yanî zanko nebitine me li vir henî dergê me heye yanî kêm zêde derfetê me hene. Me wek wargeh wek civaka wargehê me akademiyek daye avakirin. Ew ez wek wek xwendevan bi xwe akademî dixwînim. Tiştan li vir ez fêr bûme ev e ara yanî heyvekê de tu bizanî tu kî yanî. Ez wek xwendevan yanî ez bizanim ez kî im, ez çi dikim, ez ê çi bikim yanî. Ji ber wê çendî ez dibêjim hemû gelê Kurd yanî bêhêvîtî ne çare ye. Bila qet bêhêvîtî çênebetine. Daxwaza min ji hemû xwendevanên wargehê heye yê ku dibistana Amedê ya Şehîd Koçerîn diqedînin. Derfetê me çi bitine bila xwe bêhêvî neke em derfetê xwe yanî dubare bikîne. Destpêk em dijî desthilatdarî dijî kapîtalîst yanî em temaşe dikin di roja me îro de yanî kapîtalîst yanî wisa lê hatiye ku yanî her tişt tarî kiriye yanî demokratîk bigire wekhevî azadî bigire yanî her tişt tarî kiriye. Sîstema me li vir yanî ya destpêk em dikarin bêjin em dijî kapîtalîstîn em dixwazîn hovîtiya kapîtalîst yanî Ev sîstema ku li ser me ferz kirîn ku em pêk bînîn, sîstema me bi xwe heye, sîstema wargehê bi xwe heye û sîstemek Rêber Apo daye avakirin, em dixwazin ser wê sîstemê wînî bimeşîn. Demokratîk, azadî û wekhevî. Em dikarin bêjin yanî em çi bikin ger azadiya me nebit yanî wekheviya me nebitin, demokratîk nebitin Înî ji xwe ye. Divê berî her tiştî em demokratîk înî bigirîn û piştgirî bidînê û bi astekî rawerde înî barî bi mezin înî kapîtalîst res bikin û demokratîk bimeşînin. Kesê kapîtalîst bitin, kesê înî piştgirî bide kapîtalîstî û demokratîk red bikitine ew kes înî di sîstem de înî her tim reş reş tê diyarkirin yanî kesek yanî ne ne wek xweyî ne wekî xwe yanî yê ji derve yanî sete ferz dikit ne û ku tu tiştê pêk bînî ya em dixwazin tiştê rakîn yanî em bi xwe em bi xwe çi dikîn em ê bi xwe çi bikîn em dikarin çi bikîn ya em ê çi bikîn jî wek sîstema wargehê Înî kêm zêde derfetên pir mezin înî ji bo civak û taybet ji bo xwendevanan daye afirandin. Bi ew qasî înî hovîtiya înî qede pê mala bazin ser wargehê heyî dîsa jî bi hezaran xwendevanên wargehê dixwînin û bê bê ku dudilî jiyan bikin dibistanên xwe dixwînin û heş ku tiştek neyî yanî bawerî heye. Ez spasiya hemû xwendevanan jî dikim ku. Yanî di vir reşik wisa de yanî hêviya dijmin pêk neanîn. Yanî hêviya dijmin ew bû ku xwendevan hemû dest ji dibistanê xwe berdin. Yanî ev sîstema ku kesekê daye afirandin, sîstema wargehê daye afirandin ji holê ji binê raketine. Lê belê me hêviyê ji bo dijmin çênekir. Eynî weş hişk û yanî dibistan nî dest pê kirî yanî em dibistanê xwe dixwînîn bê dudilî.